Kongreya Federal a Netewên Îranê piştgiriya swêpêşandanên li dijî zêdebûna bîhayan dike. Kongreya Federal a Netewên Îranê daxuyaniyek veşand û piştgiriya berdewamiya swêpêşandanên velatiyan li dijî zêdebûna bîhayan li Tehran û bajarên dinên Îranê kir. Di daxuyaniyê de ku roja duşemê 29 de hat veşandin, hat diyarkirin ku li gorî raporên jî bajarên çûdayên Îranê hatine vergirtin, swêpêşandanên li dijî zêdebûna bîhayan ji bo roja sêyemîn a li peyhev berdewam kirine û swêpêşanderan di van swêpêşandanan de li dijî rejîmê dirûşdane. Kongreya Federal a Netewiyan a Îranê guherînên tûjên bîhayan û zêdebûna sayet bi sayet a rêjeya danûstandinê vekî nîşanek rêveberiya bêbandor, polîtikayên rantiyêr û gendeliya avayîsaziyê di rejîma Komara Îslamî de nirsand û diyar kir ku tenê rêya rawestandîna vê meylê hilveşandîna rejîma Îslamî ye. Di beşek dîna vê daxuyaniyê de polîtikayên rejîmên ku di setsala borî de li Îranê destîlatdar bûne, vekî sedema cudakariya avahîsaziyê navendî bûne, tepeserkirina nasnameyan, talankirina çavkaniyan, vêrankirina jingehê û bêparkirina sîstematik jî pêşkeftina aborî, perverdehî, tenduristî û çandî li seranserê Îranê hatine destnîşankirin û tê gotin ku ev polîtîka bi tundî û tundutujiyek mezintir li deverên marjinalîze kirî hatine bicîhanin. Di vê daxuyaniyê de bîhayê bêserûberê sotemenî û xwarînê, zêdebûna bêkariyê û vindakirina evlehiya çivakî di nav encamên rewşaheyî de ne. Kongreya Neteweyan a Îrana Federal nerazî bûn û grevên geleriyên esnaf, bazarvan û çînên karirvekî bersîvek rêwa û pêvîst ji bo rewşaheyî bi nav kiriye û tekkez kiriye. Di beşek giringa vê daxuyaniyê de tê gotin ku nerazîbûnên gelê Îranê kîrînek ji bo hişyarî û rûmetê ne. Kîrînek ku bi hîşmendiya kolektif di rêya azadiyê de dimeşe û nahêle ku jî aliyê besîcî, sepahî û şaban bemux û bi dirûşmeyên monarşîst ve vê re şaşkirin. Ev daxuyanî ku behsa tevgera cîn jiyan azadî dike, tekez li sergiredana çarenûsa bajarên çûdayên Îranê, di nav de Tehran, Senendeç, Zahedan, Ehwaz û Tebriz, dike û bank li hemû velatiyan dike ku bi tevlîbûna grev û mîtîngan hevgirtina navneteveyî şurt bikin. Ev daxuyanî yekane rêya derketina jî krîza heyî bi dawyanîna pergala otorîtera heyî û avakirina rejîmek nû li ser bingeha serveriya gel, veketandîna ol jî devletê, federalîzma demokratîk û vekheviya tevahiya hemû neteve zîman çand û velatiyan dibîne, da ku kes jî ber nasname, zîmanan erdnîgariya swê nebe velatiyek pola duyemîn. Kongreya Neteweyan a Îranî ya Federal bi navkirina rewşa hêvekî dema biryara dîrokî bi dawî kir û bank li gelên Îranê kir ku bi hevgirtin û berxwedana sivil beşdarî vê tevgera neteweyî bibin, da ku Îraniyên azad û vekhev ava bikin.